Em careke din bi xêrhatina mêvanên him li hundirê welat, him ji her çar parçeyê Kurdistanê, him ji hundirê Sûriyê Şam û ji Lubnan û ji welatên Ewropa û Amerîka hatin, bi xêrhatina we dikin. Bi navê erkê xwe pêk anî û ev şoreş gihan astekê. Lê rastiyek wiha heye, şoreşek ji bo ruh bigire, ji bo zindî bibe, ji bo bibe hêz, ji bo rastî, rastiya şoreşê hundirê xwe dake, girîng e ku huner, çand, taybet sînema êdî bi pêş keve. Xebatên vana tên meşandin ne tenê xebatekî ji rêzê, xebatekî ku bibe bibe nebe nebe ne wisa ye. Xebatekî dilê şoreşê ye, rihê şoreşê ye. Ev xebatên sînema êş û azer, daxwaz û hêvî, xwestekên gelan pêk tînin. Tînin ziman ku şoreşekê wijdanî, şoreşekê exlaqî, şoreşekê hişmendiyê, şoreşekî hestan, şoreşekî ruh di nava civakê de diafirîne. Anîna ziman ya heqîqetê ye. Ser vî esasî ev civakê ku bi sedan salan e têkoşîna hebûn û azadiyê dide û gelek milan de şerê vî daye meşandin, pêşengtiyê vê civakê kirine û hê jî ev şer, hê jî ev têkoşîn dewam dike di qadên azad de, di çiya de, îro jî di çeperan de kesên ku bi vî awayî ji bo hunera vî gelî, ji bo hebûna vî gelî bi awayek azad xwe bîne ziman ên ku têdikoşin. Em jî hewl didin ku wek hunermendên vê civakê, wek sînemagerên vê civakê, vê pêwîstiyê, vê milî de em têkoşîna xwe bikin, em bibin layîqê ev têkoşînekî tê dayîn û li ser vê esasî têkoşînekî tê dayîn em bi awayek dîmenê, bi awayek sînemayê bînin ziman. Yanî îro wek ku tê gotin sedsala 21emîn cara berê jî me got sedsala çand û hunerê ye. Îro kesên ku civakê ku miletê ku milê çand û hunerê de, milê fikrî de xwe tîne ziman, xwe çanda xwe, zimanê xwe, fikrê xwe diparêze, pêşengtiyê xwe didomîne û bandor ser civakê dike. Baştirîn sînaryoyê dirêj diçe ji bo. Destpêkê ê ku. bide. Rêber Heweş. Em vexwînin dikê. Nivîskara li vê derê ne niha. Erê yaş çend hene eceb yê sîneryoyê dirêj şandin û çend dibire. Em we bibînin. Çend bûn? Baştirîn sîneryoyê dirêj diçe ji bo sîneryo yê ku bi navê yê ku bi navê. Binxet. Pîroz be Gulê. Em hêvî ne ku ev sîneryo siba em di festîvala bê de li ser ekranê bibînin.